گۆرکۆلێ ji Sûriyayê Reviyayê li bin axkirina hezarên cendekan û Kurdê. Piştî wêneyên ku Qeyser eşkere kirin û dîmenên komkujiya ta xeta Damunê, vê carê gôrkolekî ji Sûriyayê Reviyayê behsa kêdîna gelekî trajîk û wan gornên komî dike ku wî bi xwe kolane û bi gotina wî hîna jî têne kolane. Li gor raporeke malperasiyên Înê, heştê hezîranê li Kongresa Amerîkayî merivekî bi temamî rûgirtî, şahidî û govaniya xwe anî zimên û li her tiştî mûkir hat. Merivê rûgirtî ku bi nasnavê Gôrkol tê nasîn û berî 2011 karmendekî şaredariyeke Şamê bû. Sala 2011 bi daxwaza endamên istixbarata Sûriyayê dest bi gôrkoliyê dike û ji qurbaniyên şerê Sûriyayê re gornên komî dikole. Di hezûra endamên Kongresê de gôrkolî got, hefteyê 2 caran term ji me re dihatin. Her carê 3 kamyon dihatin ku di her yekê de ji 300 heta 600 termî hebûn. Hincê ji ber işkenceyê hatibûn kuştin û hin ji ber topbaranê. Di nav de yên serjêkirî jî hebûn. Di hema rûniştinê de gôrkolî her wiha got, heftane 3-4 bar hilgirên biçûk jî ji me re dihatin ku barê her yekê 3 heta 40 cendekên girtiyên zindana Sêdnayayê bûn. Her wiha piştrast kir ku di nav kuştiyan de her carê bi dehan jin û zarok hebûn. Li gor malperasiyên Înê, evê gôrkol sala 2018 ji Sûriyayê direve û digihêje malbata xwe ya li Ewropayê. CNN got ku li dor rastiya vê mijarê wê bi Wezareta Derve ya Hikûmeta Şamê re têkilî daniye, lê tu bersiv nehatiye. Li gor te ji bo bicih anîna dadmendiyê çîroka gôrkolî dikare tiştekî bi ser bixe.